Divane çend rojeyên bêde. Kongreyê Cenêfa Sisiyaniyê ku ji bo çareserkirina krîza Sûriyê tê li darxistin. û tenê nûnerên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê. Di Hevpeymaniya Niştimaniya Opozisyona Sûriyê de nûneratiya Kurdên Sûriyê dike. û rêveberiya PYD jî dibêje ku ew pabendî biryarên Cenêfa sê nabin ji ber ku ew ne beşdarin tê de ew nehatine vexwendin. Li ser beşdariya Kurdan di Kongreyê Cenêfa sêyan de Cîgira Serokê Hevpeymaniya Niştimaniya Opozisyona Sûriyê Neğem Elgadirî ji malpera Hevpeymaniyê re dibêje ku Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê bi hemû partiyên xwe ve beşdarin di hemû saziyên opozisyonê de û di nav de şandeya danûstandekar ya opozisyonê. Calekî din ve rêveberiya ku Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li Rojavayê Kurdistanê ra gihandî dibêje ku ew bi babetê ve ne girêdayîne ji ber ku ew nehatine vexwendin. Em bi hemû kongreyên ku ji bo çareseriya krîza Sûrî hatine li darxistin re ne. Lê Kongreya Riyadê û desteya danûstandinan ya ku ji wê kongreyê hatiye derxistin, em wek rêveberiya xweser bi babetî ne pêve girêdayîne ji ber ku em nehatine vexwendin. Ji alî xwe ve endamê desteya siyasî ya Hevpeymaniyê Fuad Alîko ku yek ji endamên şanda danûstandinê ya opozisyona Sûriye ji malpera Hevpeymaniya Niştimaniya Opozisyonê re dibêje ku Encûmena Niştimaniya Kurd zêdetirî 600,000 îmze li ser nûneratiya enekesê ji wan re komkirine da ku ew wan îmzeyan radestîna tewêniyek girtî bike. Alîko her wiha di daxuyaniya xwe de dibêje ku nûneratiya wî di şanda opozisyonê de dikeve projeyekî niştimanî de ku têde mafê Kurdan tê parastin. Alîko di dawiya daxuyaniya xwe de got ku PYD tu projeyeke Kurdî tune ye lê ew desthilatekin bi wekalet ya rejimê ne û tu projeyekî Kurdî ya wan tune ye û te kes kir ku Partiya PYD gelek caran rê li pêşiya pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê girtiye da ku vegere deverên xwe û şerê Daeş û rejima Esed bike. Tê zanîn ku di Kongreyê Cenêfa duan de her du encûmenên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê li hev kiribûn ku her aliyeka wan beşdar bibe. Wê bi navê her du aliyan be ku di wî kongreyê de jî Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê amade bû û PYD wê carê jî nehatibû vexwendin.